Helbet Muzexana Duhokê ya Folklorî êkiş projeyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Destpêke damezrandina wê hate damezrandin ji layê Kargêriya Parêzgeha Duhokê sala 1998. Hindek layana beşdarî di vê damezrandinê de kir. Yanî ku hizra wa bû. Êkiş wa Komela Hunermendên Kurdistanê, Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî Duhokê, Êketiya Afretên Kurdistanê, Bingehê Lalişê Rewşenbîrî û Hunerî û Televîzyona Duhok. Bo dananasîna miletê Kurd her ji vê hizirê ew bû piştî serhildanê ku ev e bête danan û em wan kelûpel û ew tiştê destê mirovê Kurd, destê zêrînê mirovê Kurd hatîne dirustkirin û çêkirin û bi kar înaye li berî nûke ku bêne vecemandin wekî her miletekî ku nûke xidan mûzexane ne û xidan nasname ne û em jî me divêt vî tiştî nîşa xelkî bidin. Bi taybet piştî serhildanê ku gelek şand û xelkê biyanî seredana Kurdistanê dikir, me diviya û me divêt jî ku vî tiştî nîşa bidin, bizanin em jî xidan keltûrîn, xidan filklorîn, xidan nasnameyekîn, me jî mêjûyeka heye. Hemî corê muzexana girîngî û taybetmendiya xwe hey, taybet evî corî gelek girîngiya hey bo her miletekî, nemaze jî bo me ku miletekî bi seda sala jêrdest bûye ku gelek ji vî keleporê me an ku keltorê me yê hatiye berzekirin yan ji nav birin. Lewra jî ev rû ku erkekî niştîmanî Em bînîn ku li ser astê hemî Kurdistanê bi taybet jî li parêzgeha me ku erkê me parastina hemî wan kerestê keltûrî bête kirin, pêxemet wê yekê ew nasnama me wekû niştîman wekû netewe nehête berzekirin. Her her kerestek ji van keresta ku ev ê di kevin de baw û apîrê me bi karî nayê, bêguman Niyasînekê didete me wekû wekû netewe wekû niştîman. Ji ber hindê jî wekû erkê saziya me ya rojşenbîrî ye roj bi rojê dîvçûnê li dîv wan keresta û wan hemî wan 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 kar karsaziya bikin ku ev ê ku baw û bapîra bi kar înayn û ji nemanê parêzîn. Muzexane li gor wê armanca ku bi hatiye danandin têne dabeşkirin. Ku li cîhanê de bi şêwazeke serekî me çar new'et muzexanayê heyên ev ê serekî. Muzexanek ji wan ya hunerî ye. Muzexana hunerî ku tablo, keval û peykerê hunerî yê yê wextê cêwaz tê de têne nîşandan û têne parastin wekî Muzexana Louvre li Fransa, Muzexana Metropolitan li New Yorkê û National Gallery li Londonê. Newekê diyê muzexanaya hey ku muzexane dîrokî ne. Ev muzexane ku tê de kelûpel û tiştê dîrokî û dikevin tê de têne parastin ku ev tişte jî bi rêya vekolînên arkeolojî têne derhînandin û li van muzexana têne parastin û nîşandan. Ev biraderê me yê di muzexanê de kar dikin dê hewl din ku seredana muzexanê yê nîvdewletî bikin an ku li Ewropa welatê pêşkeftî pêxemet wê yekê bizanîn kanê ew polîn kirin bi çi reng e. Pêxemet wê yekê bernameyekê yê zanistî danîn ku ev avahiyê mezin ez bawer dikim bo 10 sal dijî eger hat û berfireh bîtin dê têra hindê ketin ku ew polînkirin bi rengekî ciwan bête kirin. Eve gizîrta qiyame ye eve. Em em şiyayne. Ew tiştê keftê ber destê me em şiyayne. Me lêgeriyan hebûyne li deverê hemiyê, li xelkekî, li komkirina vecemandina pêzanîna ser van amîra. Lê wekî te gotî jî hêşto hinde tiştê may. Yanî pêdivî ye hişto em lê geriyan çiko gelek amîreyê tên, gelek kelûpelê tên heta niho bi destê me neketîne. Me hindek diravê heye biyanî, ez şêm bêjim parça duyê li cîhanê li def me heye. Û hindek gosik me yê tên dizivirine ve bo berî 2500 sala yê li vê li vê mozexanê de heyne. Heger em hizir bikin yanî me jimar kirîn yanî nizîkê 350 hezar qet'a me yê tên. Navbera. Ha. Digel pertûka û gel kasêta û digel kelûpela û yanî hinde parçeyê tê de hene. Taban eve jî ne tiştekê bi sanahî ye hatîn. Eve yanî hindek xidan dewlet in û xidan hikûmet in muzexane yanî şên şên bigihînine vê qonaxê. Rastî li vêrê gelek girengî bi muzexanê ji layê xelkî ve nahête dan. Li wêrê teb'an rojane tu dê bînî ku xelk zarokê xwe dibetin an ew bi xwe çin. Meselen hindek muzexaneyê tên ev me behs kiriye siruştî tiştê teknîkiyê tê de ku mirov mifayekê gelekê mezin tê de dibînît heta New'ê sînemayê di wan dira de heye ku sînema 2000 dibêjine ku tu biwarê di cêwaz tu dê şey berê xwe dê filma ser esmanî, ser stêra, ser avê tiştê zanistî ku mirovê bi şêwekê baş fêr dikin. Ca çi mezin bî çi zarok bî ev e mifayekê gelekê baş digihînî di xelkî. Bes wêrê bi şêwekê giştî xelk pitir îhtimamê dide muzexana. Ji vêrê bes ez bêjim çi cara direng nîne eve destpêkeke yanî em tişên belkî bi fêçirê hewe îhtimam dana ragihandina me pitir bo van biwara xelkî agedar kin ku ev tişteyê tên li Kurdistanê jî. Eve jî teşîke sehkê. Anê ve teşî heriyê pê derkeno sa gotin. Dîtina min xelkê têhnî ye bo dîtina folklorî û keltûrê miletê xwe û em her kelûpelekê di nav vê muzexanê de me karteka pêzanîna hey yanî xwe ege fermanberê me jî negehît bo vê şirove biket ew kart nasname wê kelûpelî ye tête Niyasînî pê kar tê. Lê cihê daxê ye. Ev qeyranê siyasî û aboriyê êk li êk li ser Herêma Kurdistanê te tên we diketin ku xelk jî renge bi wê aşnabûnê li gel muzexana nebîtin. Lê min baweriya hey her demê ew aramiya siyasî û geşepêdana ya aborî û geştûguzarî peyda bû, eve dê bîte fakterekê herek giring. Ev muzexane dê bine fakterê yê karîger an ku dê bine stûnê aborî li Li bajarê me û li Herêma Kurdistanê jî. Yanî şeklê wî ew wisa bû. Dihîne li bêrê eynen bişeve eve koma diravê Iraqê ji sala 58 heta sî û 63. Ji bo vê yekê jî bi rastî li vê qonaxê me hewla day li gel hindek qutabxana, dê li gel perwerdeyê, di gel zankoyê dê dê hevkariyê kein ku seredana vê yekê bikin. Prose jî berdewam e. Di hefteyê di borî de hindek qutabxana seredan kiribû. Wez daxwazê bi rêka Kenalê Hewa Kurdistan 24 dikem ku bêjme xelkî jî werin seredana muzexanê bikin da bibînin ku bav û bapîrê twe xidan mêjûwek bûye, xidan hizr û bîr in, werin bibînin.